Li bajarê Dirbêsiyê keçeke 13 salî ji aliyê hinek kesên nenas ve hatiye revandin. Heta niha çarenivîsa wê ne diyar e, bavê wê dibêje hatiye revandin. Ehmed Hecî Elî ku bavê wê ye, bi xwe xelkê bajarê Dirbêsiyê ye, ji Rûdawê re got doh hevjîna wî li gel keça wî ya 13 salî Biryana li dewara Serê Kaniyê li bajarê Dirbêsiyê hatine revandin. Ev sûretê wê keça 13 salî ye. Dibêje piştî wê bi çend demjimêran hevjîna wî hatiye berdan, çûye mal, lê keça wî heta niha nayê zanîn li ku derê ye. Wî bi riya Rûdawê bang li Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî jî kir ku destê werdanê bike û keça wî ya 13 salî vegerîne nava malbata wê. Ji Dirbêsiyê Ehmed Hecî Elî bavê Biryana 13 salî li gel min e. Kek Ehmed bi xêr hatî. Keça te Êvar baş te jî re. Êvara te jî bi xêr. Keça te çawa hatiye birin û niha çi xeberê te jî hene? Birayê Dilbixwîn saet nehê sibê wê derkeve here cem mamosta xwe dielime herfa wa hidûtnê pêşê dike herfê imlayî pêşê dike ji bo ji xwe re bielime nivîsandinê ummî ye medrese nemane me jêr anse girtî di rico wê dewrê. Dige dewara gardîna ew û pîreka min e ev îro hey me hûnî veke zewicî me. Vanek li pêşa wan disekine, vanek atişwenî spî ye, çar pêncik tê de ne. Belê. Derî vedikin û bi çengûrê vê keçikê digirin davên hundirê vanê. Pîreka min dibê ev keçik hûn ê bi ku dibin, wê jî dixênê, dibin. Vana nizanim, pîreka min xerîb e, ne ji Dirbêsiyê ye. Dibin malekê, elmuhim derbasî malê dibin. Heta saet yazdê nîro, piştî yazdê nîro wan şev diqetînin, biryana dibin. Taban pîreka min bi wan munaqeşê dike gelekî redda wê nakin lê venagerînin ev kesê wê birine çekê me de nîl wan e. Di pê wê re min got hat heta saet çarê esir bela elm tune ye ez hatim malê ji karê xwe birayê wê hat law ka kes mal tune derî girtiye. Me derî vekir saet 4 elm da me got vayî ez li ji derva me avîtine ez nizanim el kum ê. Xerîb Telefonî nizane we kir. em hûn Tirkûyê Kak Ehmed, ku ecem yanî camiya Hesilta me. Aha, ew bi xwe ew camî bi xwe li ku derê ye? Li li Dirbêsiyê? Camiya Hecî Siltan Hecî el Siltan Dirbêsiyê li xwe Dirbêsiyê. pey Aha. belede. Aha. Got me avîtine ber geracê min got ka jikî sual bike Tirkûyê ne got li ber geracê got ez nas nakim. Ba zilamekî kur got vê de kû de yî got vê de nêzîkî camiya Hesiltan e. Em ketin Seyarakê me çû, ez û lawkê we belkî tenê ye. Em çûn me wê rahiştê çi merseleyê, gole biryana çû hal û qiset wanî ye. Malekê, ka malê em nas bikin, em hatin malê, em me berê xwe da asayîşê. Me rabû ji wan got keçika me îxtîtaf bûye. Kî ne em nas nakin. Debta xwe çêkirin, got em ê ilm te din, ji do di keskî tu ilm nedayî me, me sûretê wê da wan, me sûretê defteraliyê da wan, me got keçik 13 salî ye, qiseta wê. Jinik jî anîn, Pêr tehqîq kirin çawa çûyî çiloyî kî ne, ne got şiklê wan çawa ne, got sê çar heb in, medenî li wan e. Kurd bûne Di pê wê re kak em Ehmed. hat Kurd Kurd bûne. Kurd in e. Aha. Kurd in kurmanc in e. Em rabûn em derketin em ê malê nas bikin. Dirbêsî ez leyê beled im. Min got ka malê pêş bik mala te birinî. Em geriyam şev saet 12 bi şevê got ez ne ez gêj bûm ez nema derdixim sibeha em ê bigerin. Belê. Vê sê saet 8 ez û wê û leyê xwe derketine bi meşê. Em hatin şari'a me girtî yek bi yek em me pîvayê em ê nas bikin. Carkê govayê elvana qelibî. Me lê nerî yek dimeşe porê wê spî go veya bû, veyek ji wan e. Me berra pê da me we nedî, we ne bedîr bû ji ber çavê me wenda çû. Em hatin ber dewarê belediyê, me dî vana atişwend pêşa me re hat, ew kesanê tê di go hevana ne. Me da pê wan em çûn derketin ê Kongra Star. Em derbasî cem wan bûn, me doza keçika xwe kir, me got qîza me emrê wê 13 sal e, qasir e, bêdê ye û keçika me heta ra dikeve Quranê da tîne ber serê xwe, ditirsit xewa xwe de, tenê ye, wehîd e. Zarok e jî, 13 salî. Zarok e û delalî bû gelkî li cem me. Û cawê tune ew tenê ev heft sal me wê xwedî kirî, me wê mezin kir kir 13 salî, cawê çû emrê wê pênc sal bû. Rabû Min ji dew ziwan kir got ne li cemeyî vir di wê de got xeyo qîza te bi reza xwe hatî ne qîza min bi reza xwe nehatî qîza min delalî ye qîza min heta niha ez sibeha dirim ez 2000 wereqe jê datînim ser. Masa televîzyonê teşkîlê dixwe. Baba digrî ka petatan bi bûza ji min bikire. Ma çi karî ji wan re Baş e, te te negot ez keça xwe bibînim. Zor birine. Te keça xwe bi keça xwe dixwazim. Aha, bibînî bi kêmanî. Got tu pêş te nakin. Got her ji xwe re biger lê biger. Min got zîn ku lê bigerim te birî û tu zanî. Pîreka min di wecê wan de got te wê bir û te wê ew ê kir. Ji veya re got got na got kede me li wan isbat kir got em nadin keça we û keça we çû. Aha. Yanî niha keça te li cem wan e, ew jî ew jî qebûl dikin. Qebûl xelkê Dirbêsiyê ne yani xel Aha xelkê wir in. A di do di do sê jê ji Dirbêsiyê ez wan nas dikim, qîzê kê ne û jinê kê ne û yek jê xerîb ez wê nas nakim. Min got qîza camêra ez te nas nakim. Bes avana ê Dirbêsiyê ne mevdû nas dikin ji bav û karê xwe de mevdûr mezin bûne min nas dikin qîza min vegerînin. Em di riya Rodaw re ba kîjan însanê xwedî namûs û xwedî demîr dikin û xwedî exlaq û em dengê xwe dişînin ji kak Mezlûm Ebdî re, birayê Mezlûm Ebdî re gi li ser vê çîkê bisekin û vê qîza me vegerîne keçikek sêwî ye, bêdê ye, Cerelal Mezlûm Ebdî em bawî dikin, em dixlî wî ne, keçika me beral me vegerîne. Baş, hêvî dikim keça te te çîrok hemû got bi rastî min dixwest hinek pirsê din bikim lê te hemû tişt ew kir. Keça Te vegerînin tu dibêjî. Keça te 13 salî ye, zarok e, sêwî ye, dayika wê tune, wehîd e. Quranê da tînî ber serê xwe heta radikeve. Ev Kongra Star wê keçeke 13 salî çi bike yanî çi yanî yanî wê çi bike mesela hesab bike. Nizanim çi karî ji wan bike nizanim. Kongra Star wê vê keça 13 salî ya sêwî ya bê dayik wê çi bike? Berpirsên Kongra Star bifikirin. Hûn ê vê keçê çi bikin? Ev keça 13 salî feqîrê newêre bi tenê rakeve bavê wê. Dibêje û hêvî dikim vegerînin, hêvî dikim Mezlûm Ebdî jî dengê te Nezane karkî bike, nizane ne firaxa bişo, nizane ne karkî bike, keçik delalî û tenê wehîd, wella min wê bi rehê xwe neda. Mala te Digot çi ava. mijêr tanî. Hêvî dikim bêhna xwe veke, bira sebra te hebe, hêvî dikim ev deng bihîstibin û keça te Wella ya îro 13 du ro salî em biryana. raneketine û em me xwarin nexwarî îro du ro. Vegerînin. Zor zor Em spas. dixwazin em biryana bibînin bes. Ehmed Hecî Elî bavê Biryana ji Dirbêsiyê bi min re bûyî. Ser sera.